Azadiya jinê pîvana azadiya civakê ye. Kurdistan lezgiya. Em di sed sala 21 de dijîn. Bêyî ku rastiya vê demê were naskirin, meşandina siyasetê negengaz e. Dema kolêdariya bi şêwazên cûr be cûr êdî bidawî bû. Niha mirovahî du veguherineke mezin re derbas dibe. Bêguman ev veguherîn gelekî dijwar e. Lewre her gel û her hêz divê amade be ku li gorî ruhê demê veguherînê di xwe de pêk bîne. Bi vî awayî bikaribe xwe li ser piyan bihêle. Gelê Kurd û taybetî jî jina Kurd ji vê yekê nebe pare. Dema em hewl didin ji nêz ve li meseleya yekîtiyê binêrin, zehmete ku kesek karibe bêje na. Lê dema ku behsa yekîtiyeke ku di çarçoveya pîvanan de û bi pêvajoya têkoşînê ya rastexîn re wek hevetê axaftin, yekparebûna fikrê dernakeve holê. Dema ku em rastiya keseyeta Kurd ajaliyê desthilatdarên serdest ên herêmî û navneteweyî ve hatiye afirandin li ser vê mijara nexweşiya desthilatdariyê zêde bikin, rêzeşgestin û dubendiyên Kurd derdikevin holê. û ev yek nîşanî me dide ku diyardeya yekîtiyê dibe amûra demagojîk a destê derdoran. Di dema şerê cîhanê yê yekem de welatê me Kurdistan û gelê me yê ku bi peymanên Sykes-Picot û Lozanê bûne çar parçe, di nav agirê vî şerî û li ber qirkirinê de berxwedaneke mezin û bi lehengî nîşan didin. Lê ji bo bi destxistina serkeftineke teqez û statûyeke siyasî ya azad û demokratîk, hem diyarkirina dînamîkên me yên hundirîn, hem jî pêwîst e yekîtiya me ya neteweyî di asta herî jor de bê avakirin. Di welatekî ku nifşên pêşerojê tê de azadî, demokrasî û aştiyê bijîn, toreyeke din nîne ku em xwe jê dûr bixin û di çarenûsa nediyar de bihêlin. Wek jinên Kurd a li çar parçeyê Kurdistan û derveyê welat, ev erk dikeve ser milê me hemûyan. Li ser maseya ku dê di encama diyalogê bê avakirin, ji bo careke din windahiyên mezin nebînin, pêwîst e ku yekîtiya neteweyî ya Kurdistanê tacîdar bibe. Siyaseta demokratîk ku şeklê vekirî ye azadî û polîtîkaya civakî ye, bi mijarên demokratîk re pêk tê. Têkoşîna ku li Kurdistanê ji herêmî berbigerdûnî ve deherike û formên sematîk û pêkhatî yên pê re hatine afirandin, derxistiye holî ku mijarên siyasî û demokratîk ên serdemê jinin. İspat kiriye ku azadiya jinê pîvana azadiya civakê ye. Ji ber wê, pêkhatina yekîtiya neteweyî, hêza jinê ya li ser esasê îdeolojiya rizgariya jinê bi welatparêzî, îradeya azad û rêxistinbûyîna têkoşînê û li ser vê bingehê ji bo jiyaneke xweş û rast armanc dike, xwedî giringiyeke diyar kere. Erka yekemîn a siyaseta demokratîk ew e ku civaka exlaqî, polîtîk ji bo jiyaneke baş û rast bigêje erka xwe ya rasteqîn. Giringiya dîrokiya ku jin di eksena yekîtiya neteweyî ya demokratîk a li ser bingeha yekîtiya gelan de di nava xebatên yekîtiya neteweyî de cih bigire. Eger jin di qada siyasî de bi ser bikevin, bibin xwedî îrade û li dijî pêkhateyên dewletparêz û hiyerarşîk tê bikoşin, ev yek pêkan e. Tevgera jinê ya ku ziman û çanda xwe diparêze û felsefeya xwe ya jiyanê ji bo azadiyê ava dike, wê di xebatên yekîtiya neteweyî de roleke dîrokî bilîze. Ji ber ku ji destê dagirkerên Kurdistanê herî zêde jinên Kurd êşkişandine. Niha li welatê me dema têkçûna dagirkeriyê ye. Em jin nikarin li bendê bin û li pêvajoyê temaşe bikin, ka wê çi bibe. Ancak em dikarin bi müdaxelekirina vê pêvajoyê bêjin ku me erka xwe ya neteweyî bi cih aniye. Hevbeşiya jinan û müdaxeleya wan a li siyaseta şaş dikare bingeha yekîtiya neteweyî ava bike. Di vê demê de siyaseta şaş dikare bi xwe re êşên mezin bîne. Beriya her tiştî li dijî dagirkerên Kurdistanê bi hezaran jin, ciwan û bi giştî gelê Kurd berdêlin mezindan e. Xwedî azmûnên giranbûhan e. Careke din nikare çarenûsa xwe bixe destê dijminên xwe. Ji ber ku di her warî de gelê Kurd li herêmê ji dagirkeran bihêztir e û li ser şopa heqîqetê dimeşe. Ev meş her derî ronî dike, zelal dike, azad dike. Stêrka gelê Kurd li esîman diçûrise. Dijminên Kurdan jî di tariyê de difetisin. Mafê tu hêzî tune ye ku gelê Kurd ber bi vê tarîtiyê ve bibe. Bavakirina ruhekê neteweyî ya jinên Kurd wê gaveke din dagirkerên Kurdistanê ber bi tarîtiyê ve bibe û gelê Kurd jî bibe serkeftinê.